جەگەرخوین بکەدا خۆیان بێوەستان و بەرهەمن خوا یەن پرهێژە بۆ هەلگرێ خەتیرەیە ئازادی و ڕزگاریە کوردستانê و دەرکەتناوێ ji bin nîr û qeyd û bendên dagîrker û çewserên Kurd û Kurdistanê. جەگەرخوین bandoreka pir eyan û berçav li ser rewşenbîr û helbestvanên Rojavayê Kurdistanê jî kir û ji piraniya wan re bû wek mamoste û semboleka nemir. Ev yek jî di nivîs û helbestên wan kesan de ku li ser Cegerxwîn hatine nivîsandin eşkere û diyar dibe. Ronakbîrê Kurd yê koçkirî Rezoyê Osê li ser Cegerxwîn û hat bêje. Cegerxwîn ne tenê helbestvanekî Kurd e, lê nivîskarekî rengereng e jî. Vî helbestvanî bêtirî 20 pirtûkan li şûnxwe hiştine. Cegerxwîn rist di salên xwendinê de dihûnan, lê destpêka helbesta rûniştî sala 1924 bû ku ji vir û pê de rêça kurdewarî, millet û niştîmanperweriyê girt û semta xwe kira xebata gel. Cegerxwîn di civaka xwe de mirovekî aktîv bû, hevpar û hevpişkê gelek çalakiyên civakî, çandî û siyasî bû. Helbestvanê hêja Yûsifê Berazî ango bêbuhar jî Seydayê Cegerxwîn wek semboleka neteweyî û edebî dibîne û di helbesteka xwe de wiha li ser wî dibêje. Hey demguhêrê şehreza Yûrî Gagarînê me Kurd ew zengila Bîgbend wî Seyda Cegerxwînê welat. William Shakespeare jî ne wek zanyariyê êrasta da Kurdê nezan mabû li paş bêhişt dijî werbê felat. Taxûr çima qalwî bikim taxûr ji bo Kurdan tûî. Ew Eflaton çi bikim ji wî carkî bi kêrî Kurd nehat. Her wiha nûjen di helbesteka xwe de bi vî awayî behsa Seydayê Cegerxwîn dike û dibêje. Wek Pûşkîn û Nîro de Seyda pengav çira dirêse û dihûne hêdî hêdî lê dira bis dide û ba dide carna lê dizîvira pêre diwezinîne ji ber karî wî pira dezgehê wî hêja ye wek neqşa li kevira wî ev berdaye berxwe Seyda xweş pê de dira bes dilê wî sekinî nema giha bixwera îca gotin Seyda mir çi derewa çi vira ê bê Seydayê Kurd mir Seydayê wan bimira ger bavê te şêrîn e bavê min şêrîntir e. Bessa Mustafa Rûda.